Belê em bêjin weke dîroka me mujtemeyê Êzîdî em rastî gelek fermana hatin, gelek fermanê bi îş me jiyan kirin. Ji wan jî fermana 2014 sêyî tebaxê. Wî wextî jî de enwaê şidetê çêbûn ser mujtemeyê me Êzîdî, çêdheka koçber bûyîn. Çêd heke em bijin ketîne destê DAIŞ'ê de bi taybet keçik ê teke hatîne xetifandin û heta niha ninkê jî em bijin mesîrê geleka jê nexweya ye û ê meqabirê cimaiyê heke meselen Şingalê de pêk anîn em bijin yanî enwaê şidetê ser mujtemeyê me yê Êzidî çêbû. Lê me weke mujtemeyê Êzidî li vê fermanê de ev tişt me qedera xwe nedît. Me nedî weke heka mesela ev tişt qeder e. Ji ber ev tiştê ke serê me de hatî weke milet ev planeke ser me têye meşandin. Planeke bi sala ye. Hîç wextê Utmaniya de çawa heka mesela dixwazin vî mujtemeyê me vê ola pîroz ji kokê ra bikin. Ev planeke hîç dîrokê de ye. Çawa yanî bêjin dîrokê de Êzidî berxwedaniya xwe hatîne naskirin. Serî li ber dijmin netewandine, her serî serî hildayne û em bijin civaka Êzdî nebûye tune, heta roja îro jî ser bîr û baweriyê xwe maye, ew jî bi fedlê berxwedaniyê bû. Berxwedaniya heke mesel şexsê Êzdî Mîrza de, şexsê Derwêşê Evdî de, şexsê em bijin însanê weka Zerîfa Osê, Stiya Nexşa, Stiya Nisra, Dayzero. Em bêjin şexsê wan însana de heke heta roja îro maye êzday. Çaxê wextê 2014 jî de ferman çêbûyî jî yanî şervanê serokatî em bêjin gerîlayê çiyayê azad çaxê heke bi hawara mujtemeyê me êzdî ve hatîn ew tişt Yanî bû mesela dafeekî xurt ji me re, hêviyeka ano ji me re ava kirin. Bi qewetê gerîla jî re, bi yê re qîç û xortê me yê êzidî bi şiklê sivîl jî hê çek rakirin û beramberî dijmin şer kirin. Heta karibûn yanî meselen Şingal azad bikin. Piştî rizgarkirina Şingalê ma dest bi rêxistinkirinê kir. Me dît tiştê herî esasî ji me re weke mujtemeyê Êzidî em karibin xwe bi rêxistin bikin. Heta em karibin mujtemeyê xwe em rizgar bikin. Ji ber rêxistinkirin me dît weke hesabxwestina fermanê bi rêxistinkirina me ye weke mujteme. Çaxê heke rêxistin hebayê tê 2014 de Wî wextî em rastî fermanê em nedihatin. Wek tolhildana vê fermanê me bi rêxistinkirina xwe dît. Ji ber çendî dijmin bêjê em ê wan bikine tune, çend dijmin ser me de bi, bersiva wê em ê hewqasî mesela em ê xwe xurt bikin, hevçendî em ê karibin xwe bi rêxistin bikin. Wê ev bersiva me bê heta talî jî. Lê bi taybet em bijin weka jin. Ji ber ê herî bêhtir derer dîtî, herî bêhtir zehmet dîtî, ê îşa fermanê dîtî jin bû. Ji ber xwestin heke şexsê jina êzdî de civaka me êzdî bikine tune. Wî wextî jî întîqamen ji vê fermanê re jin bi berxwedaniya xwe hate naskirin. YJŞ'ê hate avakirin, tevgera jin hate avakirin. Û her wastinekê jinê li her cihî de cî girt. Çi bêjin aliyê wê siyasî bê, çend bêjin aliyê wê eskerî bê, aliyê wê rêxistinkirinê mesela rêxistina heke hatiye avakirin li her sazî û her meclisê de rolê xwe leyzî û cihê xwe girt û çawa mesela bêjin dîrokê de rêxistinkirin derdorê jinê ava bû. Yanî jinê careka tir isbat kir cewherê xwe vegeriha dîsê jî karîbû heka rêxistinkirinê dora xwe ava bike. Şexsê jinê de rêxistinkirin bête avakirin ew wê bibe tolhildana hera bi qewet didî dijminê Ê mirovatiyê didî dijminê ola êzdiyatiyê. Belê yanî em bêjin çaxê heke me gotî em ê weke mujteme em ê rêxistina xwe ava bikin. Wî wextî jî mesela bêjin em muwacihî gelekî zehmetiya bûn. Dijminê ola me ya Êzdiya gelek di pêşiya me de sekinîn. Gelekî dibiyan heke mesela bi rêya muamratê xwe vê rêxistinkirina me bifeşkilînin. Nehêlibin heke bigihê armanca xwe. Heta nikî roja ev roj jî em bêjin em nêzikî salvegera fermanê jî dibin. Dibê heşt sal e. Heta roja ev roj jî navîn heke mesela êzdî xwe bi xwe xwe birêve bibin, êzdî bibin îrada xwe biryarê wan ji ba wan bibin. Yanî gelek bûne rêgir li pêşiya vî tiştî de. Serê her yekî ew jî êd fedekê ne teb'an. Çawa mesela dixwazin ferman çawa serê mujtemeyê me ew bûn sebeba wê fermanê nihanekê jî li bin navê heke careke tir dibîn veger hine Şingalê no Şingal girêdayî wan e coxrafiyen careke tir bin vî navî de bin navê qanûnê de dibîn heke mesela dîsa vegera wan a Şingalê çê bibe û heta roja îro ew xwe berpirsyarê Şingal dibînin weke bi nav. Lê însanê heke xwe dibînê berpirsyarê Şingalê ew bûye heke mesel her dîse berî 2014 ew jî wextî bi nav berpirsyar bû. Lê ey wacibê xwe ranebû miqabilî mujtemeyê me Êzidî. Yanî nikarîbû heke nikarîbû heke mujteme bike rêxistin. Nikarîbû heke îrada wî mujtemeyî bimetilînê. Her bi şiklê diktator bi mujtema re dimeşî. Bi şiklê weke ê heke mesela Êzidî van tê weke Mihema weke viyan ew jî alet in destê ê dijmin de. Ew jî îrade Êzidiyan nadine metilandin feqet ew jî weke alet mane destê dijmin de. Dijmin dixwaze mesela wan be beribkî îrada wan ji îrada pedekê îrada wan ji îrada Însanê ê bûyî sebeba a fermanê ye. Îrada wan ne ji mujtemeyê me Êzidî ye. Ji ber wê jî em dibêjin roja îro de însanê li serê çiyayê Şingalê mayî, însanê ke ked day, xwîn day, xwihdan day, îro ew berpirsyarê Şingal e. Îro ew xwedanê qerarê ê ser Şingalê ne. Ê heke bi xwîna zaroyê di wan Şingal hatiye rizgarkirin. Û yanî ew îro xwediyê Şingal nî heke heta niha nîkê Şingalê mayîn. Însanekî heke em bêjin li Şingalê ne hatî mesel lêpirsîn kirî ne hatî îrada avî miletî kewn guhdar kiribê û metilandibê ew însan çi carî jî ne weke êzdî em esab dikin ne jî weke em bêjin îrada xwe weke mujtema em esab dikin ji ber ew îrade îradeke partî ye. Û partî bi xwe jî heta roja îro jî em bêjin bûye rêgirê di pêşiya me de. Her dixwaze heke meselen rêxistinkirina me nahêlî me xwe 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 birêve bibin û heta niha nikê ser xwe jî qebûl nekiriye heke ew sebeb ferman serê mujtemeyê me de hatiye. Ev alî de jî rolê hikûmeta Iraqê jî hene di vî alî de lêpirsînê çêbike ji ber heke em bijin Şingal, Şingal jî parçeyekî ji hikûmeta Iraqê ye lê heta niha roja ev roj jî wan jî conosayd qebûl nekiriye. Weke îbade qebûl nekirina ev fermana serê me de hatiye weke conosayd qebûl nekirîne lê gelek dewletî dîtir qebûl kirine jî. Ew jî wefqî çi? Wefqî heke meselen îtîfaqiya navbera Hewlêr û navbera Bexdayê bête pêk anîn. Ew jî wefqî wê ev conosayd qebûl kirîne. Lê nafikirin heke meselen ev wê çendî tesîra xwe ser mujtemeyê me yê êzdî hebe. Wî wextî de ev îtîfaqî pêk bê ne îrada mujteme nas dikin. Ne meselen weke tiştek çênebûyî weke berî 2014 her dîsa ew bin ê heke meselen ne carekî ne du care ne sê care Du milet milet tirk kirîn û baz dayîn her dîsa ew ne yanî ev milet em karin bêjin şiyar bûye gihayê wê asta zanebûnê heke van muamira careka dîtir ser xwe qebûl nake û hêza wî çêbûye yanî ew baweriya a bi xwe bawerî bi xwe çêbûye ji ber îradek hate avakirin Şingalê îradeka fuladî, îradeka a fikr û felsefa serokatî hate avakirin Şingalê. Ê ew îrade jî. Wê yek nikaribe wê îradê rehet bişkêne. Rêya heka weka mujtemeyê Êzidî me dayî ber xwe weka el bîr û baweriyê me jî de dibêje. Em weka civaka Êzidî em ê serê xwe bidin lê hema em sirra xwe nadin. Ew tu jî meselên ji me re esas e, gotinên me jî ji me re esas in. Dîroka me jî ya berxwedaniyê. Em jî mesel tohvê wê dîrokê ne, em tohvê wan însanê berxwedanî kirîne. Em jî em ehfadê di wan ne, em ê çi carî jî em ê serî daneynin. Hetanekî talî jî ji ber roja evro de parastina me ya ji me ye, îrada me ya ji me ye. Yanî em karin heke em bêjin hetanekî talî jî Em ê vê xetê em ê dewam bikin. Xeta heke me dayî ber xwe proja me ya xweseriya Şingalê. Heta em bêjin Şingaleka xweser û civakeka azad em negihine wê armancê em ê heta hinkî talî dû vê rê bin.